Komîteya Perwerdeyê ya Desteya Jîngehê ya bajarê Kobanê ji bo belavkirina çanda xwendinê hejmareke pirtûk belav kir. Armanca desteyê ew e ku civak parastina jîngehê bike, hişmendiyeke jîngehparêz were avakirin û çanda xwendinê jî were belavkirin. Desteyê hejmareke pirtûk diyarî pirtûkxaneya peyareyê kir. Ev demek e ku Desteya Jîngehê çalakiyên ji bo parastina jîngehê li dar dixe. Pir çalakî me kirin li Desteya Jîngehê. Me broşerat belav kirin, broşeratê ser paqijbûnê me belav kirin. Me paqijbûna bajarê xwe yê Kobanê kir. Me li goristana Şehîd Dicle û goristana me Şehîdliga Komkujiyê de me gul çandin ser gorên şehîdan. Di dimlê wan çalakiyan de me hêro hejmarek ji kîtabên me ekolojî ye. Me kirine mekteba Trasîf, me kirine vê mektebê. Em hêviyê me ino her kes were pirtûkên me bixwînê. Fikrê xwe û hişmendiyê xwe ser ekolojiya zêde bibe. Her kesî ku dixwaze pirtûkê me bixwîne yan fikrê xwe yê ekolojî hîn qewim bike, bîtir ser ekolojiya zanibe pirtûkê me bixwîne. Dimlê çalakiyê me de çandiniya daran jî, çandinê daran we hîn berdewam bê. Çalakiyê me bi vî rengî we hîn berdewam bê. Hejmarê kitaban ê me kirinekê 150 kitab in û demê ku hîn gerek bibe jî yanî me neseknandiye we berdewam bê ye û em ê hîn pirtûkan têk nekê. Her kesî ku dixwaze bixwîne pirtûkê me bixwîne.